Belê temaşevanê nêja niha jî em ê li ser vê nexşeyê ji we re nîşan bidin li gel mamoste Hisên Umer. Ew her du taxên kurdnişîn yên Helebê dikevine ku dera bajar. Çima navê wan bi wî rengî hatiye danîn, çiqas kurd tê de dijîn û em ê pê de biçin heta em bêne ser armanca hikûmeta Sûriyê ji vê operasyonê em bibêjin. Mamoste Hisên careke din tu bi xêr hatî. Destpêkê ez dixwazim ji wan taxan dest pê bikim. Dikevine kîjan aliyê Helebê her du taxên kurdnişîn? Hêvî Xan her du tax bi rastî ne du tax in. Zêdetir in. Zêdetirî du taxa ye. Meselen Benî Zêd jî taxeke bi serê xwe ye. Şêx Meqsûd sê tax in. Şêx Meqsûda Rojhilat, Rojava û Merûf. Ji xeyrî wêna meselen di navbera Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de vêca yekê neştecîbûnê ê gencan hene. Ew jî gerekeke bi timametî ye. Hemû wê coğrafyayê li xwe digire. Li bakurê Helebê ne. Şêx Meqsûd bi xwe temamet li bakurê Helebê ye. Eşrefiyê ber û hinekî vêca bakur û rojava tê kişandin tê heta sînorê Siryan. Ev coğrafya hanê yanî eger tu ji rojhilatê vê coğrafyayê heta rojavayê wê bibê navbera 4-5 kîlometra de ye. Ji bakur û başûr de jî hema nêzîka wê ye. Yanî bi timametî derdora 20 yanî 20 kîlometrê çargoşe ye. Ji Kurda pê ve kes tê de nîne? Na, Kurd ji xeyrî Kurda jî tê de hene. Ez ji te re hin bi kurtî li ser piraniya wê Kurd in. 20,000 Koçberê Efrînî ê ji neçarî Şehbayê piştî ketina rejîmê dûse koçber bûbûn hatibûn li wan taxa dimînin. Beşek ji Erebê taxên din ê Helebê dema ku şer navbera opozisyonê û hikûmetê de hebû gelek tax li wê derê wêran bûn. Gelek nişteciyê wa jî çûne Eşrefiyê û Şêx Meqsûd. Piştî ku rejîm ket jî ji ber taxê geleka ji wana wêran in, derfeta jiyanê tê de nîne beşek ji wa jî hê li wan taxa mane yanî ji taxê dî Helebê li wê derê niştecî bûne kar dikin, îş dikin ji xwe re. Li Şêx Meqsûd taybet Şêx Meqsûda Rojhilat kemîneyeke Xirîstiyan hene. Yek ji birîndarê şevê dî jî zilamekî Xirîstiyan bû, ji mala xewan bû. Wekî dî Ereb jî lê hene û piraniya wê bi şêweyekî giştî Kurd in. Kurdên Efrînê ne piraniya? Kurdê Efrînê ne, Kurdê Kobanê ne, Kurdê Til Eren û Til Hasil in. Hinek malbatê Kurdê Cezîrê demekî li wê derê îşê xwe û karê xwe dikirin. Berfereh e yanî. Yanî hemû bêguman hemû ne koçberên dema şer in. Berê jî ew tax Kurdnişîn in ne wisa? Geş û Eşrefiyê Hêvî Xan berî şerê Sûriya û heta demekê jî piştî şerê Sûriya Eşrefiye bûbû navenda bazirganî ya herî giring li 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 Helebê. Yanî eger kesekî ji taxeke dî kesekî bixwesta herê ji xwe re cilna baş her tiştê pêdawîstiyê xwe yê baş bikirê diçû Eşrefiyê bazar dikir. Yanî bazareke geş û fere û pêşketî û çalak bû. Navê wê jî piçekî balkêş e mamoste Hisên Şêx Meqsûd ji ku tê gelo? Şêx Meqsûd Hêvîdar Xan weke me li ser xwendî, ez dîroknas nînim lê weke me şopandiye û me li ser xwendî, dibê malbateke Kurd hatiye wê derê Çiyayê Seydo jê re dibêjin yan Çiyayê Seydê bilind e cihê Şêx Meqsûd, çiyayeke bi heqîqet çiyayekî ne berz e lê çiya ye di encamê de. Malbatek hatiye dibê du kurê wan hebûn Şêx Meqsûd û Şêx Taha. Yekî taxa Şêx Meqsûd ava kiriye li wir maye û bûye weke lêvegerekê û mezargehekê û tişteke pîroz ji xelkê kolê kom bûne, kurdê wê navçeyê. Yekî jî taxa Şêx Taha ava kiriye. Taxa Şêx Taha jî dikeve başûrê Şêx Meqsûd û rojhilatê Eşrefiyê bi timametî li aliyê dî ê sika trênê ye. Niha jî gerekeke geş e, kurd lê hene, lê xirîstiyan lê hene, ereb lê hene, piraniya wê ne kurd. Belê. Ev çi rû dide mamoste Hiseyn ev du roj in? Çi ye mesela van her du taxan û niha êdî xelk xelkê dest pê kiriye koçber dibin ji wan her du taxan derdikevin. Bêguman Hêvî Xan wextê şer li deverekî çêdibe tiştekî normal e ku xelk hinekî xwe ji deverê rûbirûbûnê û cihê tobaranê bide alîkî herê bi aliyê hêmintir û aramtir de. Lê zanyariyê ku me ji Şêx Meqsûd û Eşrefiyê wergirtine heta. Nîvroja îro piraniyê xelkê ku derdikevin ew tarê li dora Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ne. Ew ê li jêr destê hikûmetê. Diçine wan deveran. Ne, ji wir derdikevin. Çima? Ji ber tu valahî di navbera Şêx Meqsûd û taxê dî de nîne. Tu valahî di navbera Eşrefiyê û taxa Siryan de nimûne nîne. Peve ne. Vêca wan hêzeke mezin aniye nav wa taxê ku li jêr destê hikûmetê ne. Ji bo ji wir êrîşî van taxa. Belê, ji wir êrîş dikin. Ne, ji wir topa tavêjin û tanka tavêjin. Ji bo xelkê ku li wê derê ne niştecihên piraniya wan yanî ew navçeyê ku li jêr destê hikûmetê ne gelek xelk jê derdikevin diçine aliyê dî. Dibe ku li Şêx Meqsûd wa jî ew ê ku hinek zarwê wa xwendekar hene, îşê wa li derve heye ji bo mesela jiyana wa yanî ne rawestê demekê hinek ji wana jî derkevin. Dibe ku hinek ji wan koçberê berê ku ji wa tarê dî hatine hinekî hest bi aramiyê nekin derkevin. Lê li gor zanyariyê me heta em hatin tu koçberiya bi kom ji aliyê Kurdê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ve nîne. Belê. Em bêne ser mesela rewşa siyasî ya giştî. Şam û Îsraîlê dibêjin li hev kirine li ser çend xalan di hevdîtinên xwe de li Parîsê gihîştine rêkeftinekê. Hinek tişt hatine belavkirin. Di demekê de ku ew rêkeftin çêdibû êrîşkirina ser van her du taxan Çiqasî girêdayî hev e gelo? Hêvî Xan, ew tişta li Parîsê bûyî bingehek hatiye dayîn ji rêkeftinekê re. Heta niha rêkeftineke bi timametî nehatiye. Hinek hevtêgihiştin her du aliya gotiye bi erênî nêzîkî wê nabûne. Lê tiştekî di siyaseta Rojhilata Navîn û va navçeya Rojhilata Navîn diyar e wextê dewletek dest ji tiştekî xwe berdidê yan jî ber bi bi ew kesê ku dijmin hesab dike tiştekî bi deve berdide di nav xwe de tiştekî dike qerebalixekî der dike ji bo ku bala xelkê xwe û miletê xwe û cemawerê xwe li ser wê destberdana ji mafekî welatê xwe yan xaka welatê xwe yan serweriya welatê xwe berdê ji bo çavê wa bibê li ser tiştekî na meselen duho ew rêkeftin hate kirin eger ev şerê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê nebana Wê hemû medya erebî û cîhanê û Sûriya wana li ser wê rêkeftinê bê. Di wextê ku em niha dibînin hemû ew medya bal hatiye kişande vir. Ez ne bi wê yanî teoriya komployê lê dimeyzênim lê ev tiştekî ne xerîb e li Rojhilata Navîn di nav de jî. Gelek caran rû dide. Bi dîtina te Kurd Parastina wan her du taxan bi israr di dest xwe de bigirin ji bo Kurda baş e yan bi rêkeftinekê wan wê derê jî radestî hikûmetê bikin wê ji bo Kurda çêtir be. Hêvîdar Xan, rêkeftin heye, rêkeftina yekê Nîsanê heye her du aliya bi hev re kiriye, ne yek aliye. Hikûmeta Sûriya û rêveberiya wan taxa bi hevdû re kiriye di bin serpereştiya rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûriya û xal û bendê wê jî şikere ne û zelal in û hîç xalek tê de nabêje ku divê ev her du tax niha yan di filan rojê de yan di filan demê de bêne radestkirin. Rêkeftinek heye eger dilsozî hebane, eger niyetpakî hebane, gerek bigotane werin em vê rêkeftinê ka em çawa xal û bendê wê na Bi cî bênin, ber û pêş bibin. Hîç xalek ji wana tenê xala ku hatibû cîbicîkirin ew esayîşa ku li va herdu taxa mabû. Belê. Derketina Hesedê û mana esayîşê. Ew jî car bi car ev êrîş û ev gef têne xwarin. Şerê 23 heyvê ne şerekî weke ê cara bû. Wê çaxê jî me got. Niyeta destdanîna ser va herdu taxa hebû. Hat rawestandin wê çaxê neçû serî. Tiştê şevê dî ve heta niha diyar dibe, zelal e ku hikûmeta Sûriyê biryara êrîşkirina ser van taxa daye û wê hewel bide kontrol bike. Dikarê nikarê ez yanî di barê stratejî û eskerî de nizanim yanî texmînata bikim. Lê nîşanê siyasî meselen dibistan û saziyê hemû Helebê hatine girtin, riya navdewletî hate qutkirin. Balafirxane ku bi deh kîlometra dûrî taxê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê waye. Hinekî tevgera çûn û hatinê û danîna teyara tê de hatiye yanî sînordarkirin. Ji aliyê siyasî ve daxuyaniya herî talî a Îlham Xan, Îlham Ehmed ku berpirsa ofîsa hevseroka ofîsa pêwendiya ye dibêje me gelekî hewel daye bi hikûmetê re em danûstanê bikin ji bo em vê çareseriyê bikin bersiv nedane. Wate li ser astê siyasî û meydanî wa diyar dibe û ragihandine dibêjin ji saet sê ve berî çend deqe ku em bêne li gel te kirine navçeya serbazî dibêjin rewaye lêxistin û êrîşkirin. Yanî îtir ne hewceyî şîroveyê dibêje hikûmeta Sûrî biryar daye ku şerê wan her du taxa heta taliyê bike. Bije ew şervanê li wê derê ku esayîş in bi wa çekê xwe Ka biryara wan çi ye ew. bêhtir karin. Gelekî spas Mamoste Hisên Umer berpirsê Dîska Rojavayê Kurdistanê tu li gel me bû zor zor spas. Zor spas.